Wê rolê bilîzê ji ber ku bi rastî roleke jinê pir mezin hebû di eslan de di nav rizgarkirina Sûriyê de. Fe vê rola kanibê her jinik wek em bên barekî ji xwe re rakê û pê bilîzê û heta kanibê wê destkeftiyê jin jî biparêzê. Ji ber wê ve ji jinê tê xwestin di hêlê tikiliya de jî bi rastî kanibê tikiliyên xwe û xurt di nav hemû pêkhatiya de bilîzê çi li hundir dibê çi li derva dibê di alî têkiliyên diplomasî de, di alî civakî de, di alî em bên siyasî de kanibê rolê xwe bilîzê heta ku bigihînê Sûriyeka nû, Sûriyeka rizgarkirî, Sûriyeka aştane, Sûriyeka hemû pêkhate kanibin û kanibin rola xwe di nav de bilîzin heta ku em kanibin Sûriyeka serbixwe, Sûriyeka bi teedudî, Sûriyeka demokrasî ji hemû kesa re kanibê em bên cihê xwe tê de bigirê. Va jinê ku heta bigihîne hemû mafên xwe û gor destûr û gor em bên qerar in ku tên istandin lê dûrî jinê ne, fe gereke tekoşîn, xebat, berxwedanî were kirin di hemû deverî de û li hemû em bên pêkhatiya de. Xêr e em dibên pêkhatî ji ber ku pir jin hene erê dibên em azad in lê bibûrîn dûrî azadiyê ne, azadiya ku şaş nas kirine. Fe azadiya rast ku jin xwedî qerar bê di hemû dera de ciyê xwe hebê û rolê xwe jî bilîze.